Destûra Xwedê û Tansî Melek çax û dema we xweş be gelî guhdar û temaşevanên Çarpel Medya yên rêzdar. Hûn gelekî bi xêr û ser çavan re hatine vê bernama danasîna pirtûka Êzdiyatiyê ji zane û elemdara nas bikin. Beşê yekê. Kerem ke kek Elî. Dengê te tune kek Elî. Bi xêr û xweşî hûn hatin bernama Çarpel Medyayê ya danasîna Êzdayetiyê. Her wiha xêr hatina hemû mîvanê xwe dikin, ser sera ser çava hatine. Berî ku em destpêka bernama xwe bikin, di serî de mîvanê me amade yê ku îro beşdarî bernameyê bûne tevayî ser sera ser çava hatine. Lewra em dixwazin niha di serî de em rêzdar Feqîr Şerîf Heso yê ku ji malbata Pîrê Ormexala ye, Nebî Çirxê Rametiyê Feqîr Piçî û lawê Rametiyê Xwedêjêrazî Feqîr Heso. Kerem ke diayekê li vê vekirina bernama danasîna pirtûka Ezdayetiyê ji zana û elimdarê xwe nas bike. Dikarî ji kerema xwe re diakê li ser ji bona vekirina vê bernama me bikî? Belê ez jî spas dikim bernama we jî pîroz dikim. Ser navê xwe Feqîr Şerîf ez dibêjim ez serkeftinê ji we û gelê Êzdî tev re dixwazim. Dema pîrxelat hat camêrgo min diha xwe kiriye û ez ame bernamê. Niha li Ewropa li ba me li Almanya hê roj li dervayê rehet nebûye. Ji ber wê yekê me jî got em ê vekirina bernamê bi deha êvarê vekin, ka em birênin deha êvarê ji bo me gelê Êzdî çi dibêje em ê bernama xwe bi deha êvarê vekin we teva silav dikim. Kerem kir ser sera ser çava feqîr. Ya Xwedê û kerema siwarê rojhilat û rojavayê tu me bidî xatirê dot û dayê tu hefza me bikî ji qedayê ji belayê tu me bidî xatirê çilê kaniya spî eynil beyzayê. Ya Xwedê tu me bidî xatirê erş û kursî ga û masî heyatil kursî tu vê êvarê li halê me û çiqa dostê êzî bipirsî. Ya Xwedê tu me bidî xatirê Nuh û qelema Hewa û Adema tu di han û hawara me û dîn û diyanetê me werî li hemî dema. Ya Xwedê tu me bidî xatirê bihiştê û darê, zimzimê û mixarê, çilê kaniya spî beytil farê. Tu di han û hawara me û dîn û diyanetê me werî vê êvarê. Ya Xwedê tu me bidî xatirê çerx û feleka, hûrî û meleka, sirra tawisî meleke digere 14 tebeqa, tu deriyekî xêrê li me û dîn û diyanetê me û çiqa dostê êzî veke. Ya Xwedê tu me bidî xatirê dira spî ye, Padşayê bêrî ye, nefesa êzî ye, tu di han û hawara me û dîn û diyanetê me werî li hemî cî ye. Ya Xwedê tu me bidî xatirê dira zer e, erd û ezman û ber e, ba ye û ax e, av e û agir e, tu di han û hawara êzdî nêmîr û her çar kura were. Ya Xwedê tu me bidî xatirê dira sor e, Kursiya ji batin de bi mor e, laliş berê wê yî cor e, zim zim û qubildor e, ew meskenê siltanê zîdê min î sor e. Ya Xwedê tu me bi xatirê dirêkî, tu me bi xatirê kafêkî, tu me bi xatirê extiyarê li binê bahrêkî, tu hêviyeke me û dîn û diyanetê me li ba xwe çêkî. Ya Xwedê tu me bidî xatirê kursiya Rehman e, nefesa canî bincan e, sirra Şêxmendê Fexran e, tu li hidretê me û dîn û diyanetê me re bêjî han e. Ya Xwedê tu me bidî xatirê kursiya Cebêra, Dihayê Tifêla, Melik Fexredînê Bava û her çar gêla. Ya Xwedê tu me bidî xatirê sûka merîfetê, mêrê li ber xilmetê, dewrêşê bi şevê rojê dikin îbadetê, dikişînin xizmetê, tu me bidî xatirê her pênc ferzê heqîqetê. Ya Xwedê tu me bidî xatirê Ezrahîl, Cibrahîl, Mikaîl, Şemkaîl, Dirdafîl, Azrafîl û Azazîl, her heft melekê kibîr. Ew in mêrê berê heyam û dewran û bedîl. Di destê wan de heye nifte û kilîl, sekinîn el ber hezreta Melkê Celîl. Ya Xwedê tî mezin î, tu bînaya çavê min î, tu bang û hawara min î. Ya Xwedê ji kesa tu ne kes î, ji horiya tu nefes î, tu him rih î û him nefes î. Ya Xwedê tu me bidî xatirê berê zer e, erd û ezman û ber e, dar in, tu di han û hawara me û dîn û diyanetê me werî her û here. Ya Xwedê tu me bigînî dereca îmanê, tu me bikî bi Xudanê, tu me xilas kî ji buxdanê. Ya Xwedê tu me bibî ser riya heqiyê, xam û înkar leng û berdeleng û tib heram neyêne pêşiyê. Hêviya min e Xwedê û Melekê ber kursiyê. Riya Heqiyê qendîl e. Ye tije xêr û bereket û nûr e. Hêviya min Xwedê û Melkê Celîl e. Ya şêşim ronaya te da bar û bihur. Erş û kursî, ga û masî, heyatil kursî. Ti vê êvarê li halê me û dînê me û miletê me û çiqa dostê êzî bipirsî. Amîn. Amîn. Ev diha êvarê bû. Zor spas feqîr. Mala te hezar carî ava. Xwedê xizmeta te qebûl bike. Xizmet qebûl birêm Xwedê ji te razî be û êm miriya jî Xwedê rehma Xwedê li wan be ê ku me wênê wan nêka dîtin ew jî ji pêşiyê te ne û rehma Xwedê li hemî miriya be û li tevaya miriyê me teva be. Amîn. Ê weş. Ez dibêjim êvar baş û Xwedê û pîrê Ormexara ji xizmeta te razî be birê min. Êvar baş mamoste birayê Pîr Xelat min cêwrê ziyareta Memê Şivan mamoste û rewşenbîrê Êzdiyatiyê Lalşa Nûreyî hûn jî ser çavê me re hatine bi xêr hatine. Ji kerema xwe hûn jî kerem bikin mamosteyê me silavekê ji guhdar me guhdar û temaşevanê Çarpel Medyayê re pêşkêş bikin em ê dû re beşdar werin ba te dîsa. Destûrî navê Xwedê ev dem û çaxê we jî bi xêr. Ez gelek sopasiya we dikim. Em amade bûyîn gel vî bernameyê we de Çarpel Pêşiyê de bi heqîqet xilmeta te qebûl Feqîr Pîr Şerîf bo vê dua hêvarî Xwedê û Xwedanê vê hêvarê bikete xêr li ser hemû dinyayê miletê me yê Êzdî û her kesekî ha jî Xwedê û rêya Xwedê heyî. Heqîqet ew kitêba we çêkirî jî pîroz e, destxweşiyê li we dike, bernamekî pêşkeftî ye û pêşeroja miletê me ye. Saeta we xweş, destê we xweş. Xwedê ji we razî be, Xwedê xizmeta we qebûl bike bi tevayî hûn tev ser sera ser çava hatine mîvanên hêja feqîr û bêxelat ji bo heta nekî biderî ser sera ser çava hatine. Niha jî em dixwazin rica dikin ji Feqîr Şerîf, Pîrê Ormexala û Nebîçirkê Rahmetiyê Feqîr Piçî peyama tevaya malbat û Neviyên rahmetiyê Feqîr Piçî yên ku bûne sponsorê çapa vê pirtûkê ji me re parve bike em di pêşî de spasî xwe dipêşin. Belê ser navê malbata xwe, malbata mala Feqîr Piçî ez jî dibêjim em we teva silav dikin û vê berhema ku navê malbata mala Feqîr Piçî weke ilimdarê welatê Xalta ku di nav de derbas dibe, em kekê Kemal Tulan jî wî silav dikin û ji Xwedê û Ezdanê dilovan emrekî dirêj, tenduristiyeke baş ji wî re jî dixwazin. Weke malbata me em jî dibêjin em Nebiyê Rahmetiyê Feqîrpiçî tevî çar kalbavên xwe wê li gundê Hemdûna yê ku di nava Xaltaniyê de li herêma Xerza dijiyan, me weke pîrê Omerxala û feqîrê Şîxadî gelek ilm, ilmê êzdiyatiyê di singê xwe de parastiye û tevaya êzdiya li Bakurê Kurdistanê jî dijiyan û heta îro jî hê jî dizanin ku rahmetiyê kalikê me Feqîr Piçî û tevî lawê xwe Feqîr Heso û Feqîr Elî û Feqîr Evdo û Feqîr Berkat li nava civaka Êzdî lê bes tenê mamoste qusûrê nerêne, ilimdar her çar lawê Feqîr Piçî ne ilimdar bûn, Feqîr Heso û Feqîr Piçî ilimdar bûn, ev her du lawê wî ye dinê Feqîr Berkat û Feqîr Evdo ew jî apê min in, bes ew ne ilimdar bûn, Ê ilimdarê lawê Feqîr Piçî Feqîr Heso û Feqîr Elî bûn. Bira ev jî milet yanî ji xwe milet zane jî bira dirust bibe. Kedkar û emekdarê emekdar bûne. Ewan di nav gelek mercên dijwar, giran, ol û erkanê êzdiyatiyê dane nasandin û parastine. Gava bavê me Feqîr Elî ne bavê min e, apê min e. Bavê min nehate Almanya, bavê min li Tirkiyê rehmet kir di sala 84 a de. Bes apê min Feqîr Elî Berkat Feqîr Kalo birê min e. û Şerîf hatine Almanya pê ve ewan êdî li vê Ewropayê jî di nav gelek mercê dijwar de ol û erkanê êzdiyatiyê beytên êzdiya di nav mal, komel û dezgehê çapemeniyê de medyayên ragihandinên êzdî kurdan de dane nasandin û parastine riya êzdiyatiyê. Mel. Belê xuya dengê Feqîr Şerîf jî Leylan dide. Kerem ke bê. Bêjin eger em êzdî xwe li gorî derfet û û dema zana bi rêxistin nekin, em ê jî bibine alîkarê helandina çand û ola xwe. Lewma divê em hemû şêx, pîr, mîr, pêşîmam, feqîr, mirîd, zanyarê êzdiyatiyê jî hemû demên derbasbûyî pêwîstir karîbin kul û gazinên xwe rû bi rû ji hev û dinê bikin û em ê nehelin. Êdî êzdiyatî li van diyasporayê Hinda bibe em êdî hîn zêdetir li hev û dinê xwedî derkevin û bizanîbin eger saxkirin û pêşxistina êzdiyatiyê ne di destên tifaqa êzdiya de be, Feqîr Şerîf jî diçe. Nizan îro pirsgirêkek jî di înternetê de heye. Ez barim ev pirsgirêka înternetê wê hîn gelek pirsgirêkê me yê din jî bîne. Eger dengê Feqîr Şerîf çûbe Teknisyenê me bila me gudarî dike kerem ke. Ez ê çend deqa hêvî bikim lê bigere an jî ka têkiliyekê pê re deyne. Bi rastî di vir de dixwazim bêjime temaşevan û guhdar me hêja û bi navê Kekê Elî Gurdilî jî lêborînekê bixwazim. Wekî niha hûn dibînin mesele Feqî Şerîf, birêz Feqî Şerîf hatibû û di telefonê de em bêjin înternetê de pirsgirêk dertên. Her du jî li Almanya ne. Nizanim îro li Almanya çi hatiye serê me. Li rêzdar mamoste Elî Gurdilî kir ku bi derbasî bernameyê bibe lê mixabin ew jî lewaz e înterneta wî gelek lewaz bû. Ji ber lewaziya înterneta wî nake em ê hewl bidin silavê wî û belkî peyama wî jî di tenê di riya telefonê de were parve bikin. Ez ê hewl bidim ku ez karibim xwe bi telefonê bigihînimê û em ê peyama wî jî bi deyn bigihîne we hêjayan. Û wekî birê me Elî gotî ka em em ê niha derbasî ba xwe bibin birê Şerîf jî ba çû. Em ê lê birinin ez ê derbasî KSS'ê bibim ka em ji wê rê jî karin çend gotina bêjin heta Feqî Şerîf careke din bê. Ez ê li ba xwe derbas bêjim. Min dixwest bibêjim me Feqîr Şerîf bi xizmet qebûl bes em ê li hêviyê bin bi xêrê careke cî were. Belê temaşevan û guhdarên hêja çarpelmedeyên rêzdar bi rastî hîna gelek nirxandin, şîrove, qewl û duayên rêzdar Feqîr Şerîf û yê Xwedê jê razî Feqîr Kalo jî û her wisa Feqîr Feqîr Elî jî di vê pirtûka min de cî girtine û bêguman em ê nikaribin tevaya şîrovê wan û ilmê wan ê ka ji we re pêşkêş bikin wekî ku hûn dibînin niha jî pirsgirêkek heye. Mamoste ez ji derketim jî. Belê tu derketibûyî bi xêr hatî ser serê min hatî kerem ke. Rahmet dê bavê te walaye jî nizanim sebeb pirsgirêk çêbû çima derketim. Carne cê mayê te kerem ke birê. Ê baş e. Ez nizanim li kurê mabûm. Em baş bawer in çiqas zimanê dê û bavan îro di nav malan de hê jî xurt be. Êdî nikarîbin naveroka gelek irf û edet, sed û hed, çêbûn, hiskirin û mirinê re û resmên êdî cejn, dawet, şahî û her wiha di nav jiyanê de bi zarokan baş bidine fêmkirin û şêrînkirin. Zarokên wan ê ji êdî nikarîbin weke dewranê berê kevneşopên êzdiyatiyên yê mîna kakilê civaka kevn û nû ne xwediyên wê baweriyê êzdiyatiyê bi meznayiya Xwedê milyaketa babçak, sirûşe gerdûnê, ronayiyê, erş û ezman ve girêdayî ye. Ji bo pêşeroja biparêzin em lewma dibêjin gava îro sibê hinek zarok an jî nevçîrên me bi. Belê dîsa tê girtin. Ha ev jî êdî xuya ye. Em ê vê bernameyê wisa can canan bibirin. Em lêborînê dixwazin. Ronahiyeke mezin. Belê. Ji ber wan gelek egeran jî em zaf bextewar in çapa wê pirtûka xem Xwarê Êzdiyatiyê mamoste û nivîskarê gelê Kurd bi kedeya me û weke xêra. Miriyên me bigihîje ber destên xwendevanan. Em wan çand sebeqên ji qewlê Pîr Şeref Şerefê Baza jî ji bo rihê rahmetiyê Bavkalê me û yên xwendevanan bi rêz dikin. Mamoste qewl jî bêjim. Kerem ke birê min te çawa me çend sebeqa bibêje ji kerema xwe ber ku tu dibînî teknîka me de îro pirsgirêk jî hene hêvî dikim dengê te neçe dîsa eger me çend sebeqa jî guhdarî bikin ji bo wekî wek kerem kiriye me amade kiriye me daye weşandin jî hema çend sebeqa ji wê qewlî jî ji kerema xwe ji xwe tu bi deng zanî dikarî ji kerema xwe bibêje. Baş e em ê çend sebeqa ji qewlê Baza bêjin. Qewlê Baza jî dema Şîxadî û Pîr Şerefî de ev qewl hatiye girêdan. Dema Pîr Şerefî şandine Zozana û nava mirî de li ser Pîr Şerefî hatiye girêdan. Daxwaza Pîr Şeref yê dawî ku ew bû were Lalişa Newranî careke din ê civata Şîxadî bes Pîr Şerefî dawiya emrê xwe negihîşte Lalişê û di riya Lalişê de çawa ku mamostê min ji min re hatine gotin û gotine Pîr Şerefî negihîştiye Lalişê emrê Xwedê kiriye. Em ê çend sebeqe ji ilmê baza bêjin. Bi mestê misêkrawanê Zlêvçîrvanê baza ameyim. Ez aşiqê wê sira giran im, cora dilê min ey jorê. Melhema bîran ya ya midavênê. Ez aşiqê wê sêrê wê me ji berê derbaba westê wê me Xwezî bi meskenê baza wecê tê me cora dilê min hey jorê Melhema bîra ya ya min avênê Xwezî min zanî wê bûaya Meskenê baza wî li ku ye Min ê bigirta û bineçûa Cora dilê min hey carê Melhema birîna ya ya min davênê Ne carayê na jî gulo bewere Ya bi miske û bi mawe were. Mane ezîzem te serî li min kiriye deftere cora dilê min hejorê Melhema birîna ya ya min dabênê. Me dafa xwe vedaye baziyek zêde nimyaye Dilê çayê mala min avaye Mane ezîzem te zanîbûm te berdaye Cara dilê min hey carê Melhema bîna ya ya min dabênê. Mamoste em zêde wext negirin. Baş e. Ez we spas dikim. Xwedê û Pîrê Ormexala ked û xêra te û tevaya malbata rahmetiyê Feqîrbiçî qebûl bike û spas ji bo vê duayê saeta te xweş birê min. Belê temaşevan û guhdarên hêja wekî me gotî bi rastî ilmê malbata Feqîrbiçî û nasîna wanê ka bi bernameyekê di dû xelas nabe. Di nava xaltaniyê de elemdarê herî zehmetkêş û herî ked dayî di nava xaltaniyê de hetanekî me dîtiye di vê dema ku me dîtiye ew in Xwedê xêrê xilmetê wan jî qebûl bike û em nikarin wekî min gotiye em nikarin vanêka bi çend hevoka bidine naskirin çend gotina bidine naskirin ji bona wê nake ez jî dixwazim kekê Elî dikare amade bî bi destûra we be. Ez jî ji bo vê hesta malbata feqîr ez jî helbestekê li ba xwe ku min afirandiye bi destûra Birê Elî Begê Destûra pîrê min be jî ez ê wisa ji nav hestê xwe û dilê xwe bixwînim min wisa amade kiriye. Ez dibêjim afirînerê erd û ezman, zivirînerê tevaya gav û saetan, bingeha hemû şev û rojan, xidanê heft roj û 12 mehan, Çiqas wextê germayî û sermayan, nûkerê teva hemî dem û salan, ez dahê çiqas cins û giyanberan, hîmdarê hemû sirûştê û milyaketan, Xwedayê bê şirîk û Tawisî Melek e. Ez ê kêm im yê temam Xwedê ye û sipas ji bo guhdariya we. Belê birê Elî em ê berdewam bikin. Wisa li ber ewka xwe dikaribî ji min re bi min re werî ez ê silavê me bigihîn me mêvanê me jî. Gelek spas ji bo keda te birê Elî kerem ke ez ê niha ji bo hevalê me dibêjim hêvîdar im em bikaribin di vê bernamê de hinek ji naveroka vê bernama min ya berhema min ya ku niha li ser ekranê we dît û nû dûrketiye tevî ilimdar û zanên me yên rêzdar çend gotarên wan yên li ser êzdiyatiyê binirxînin, bi we dost û nas û hevalê me bidine naskirin. Berî ku ez derbasî ser silav û silavê kesê ku di vê berhemê de cihê keda wan jî girtiye, ez di serî de dixwazim bala xwe bala we berdime ser vê nirxandina ku birayê zane, nivîskar û rewşenbîrê Kurd Birêz Tîmûrê Xelîlê Çaçan dibêje, Kêmasiya zanyarên ser dînê êzdiyatiyê bûne sebeb ku welatparêzên nezan bi zanebûn û neyarên zane jî bi zanebûn hewl dane û hewl didin ev dînê gelê Kurd yê kevnar ji rihê wî dûr bixin. Êzdî wek miletekî cude bidine xuyakirin. Gelek spas birayê Tîmur re dibêjim dest û hestê wî jî xweş bi rastî gotara wî jî gelek dirêj bû min tenê eve hevokek ji nav wê gotara wî derxist. Ez dixwazim bi vê nêrîna zêrîn re ya birayê xwe birayê Tîmur re dixwazim van kesayet elimdar zane lêkolînvan Rewşenbîrên ku keda wan ketiye naveroka berhema min jî spas bikim û wan bi li virê bi bîr bînim. Ez dibêjim spas ji bo keda rojnamevan, nivîskar, ronakbîr gelê Kurd apê rahmetî apê Xelîlê Çakar. Rahmetî apê Wezîrê Eşo yê şerezeyê dîrok, zargotin, ziman û çanda gelê Kurd. Birayê zane û lêkolîner rahmetiyê Torinê Torinî. Zane û ilimdarê Xaltaniyê û Qirêjê Razî rahmetiyê Feqîr Elî Pîrî. Ilimdarê Xwedê jê Razî yê Şengalê Birêz Rêzdar Feqîr Cirdo Evdo û lawê wî Birêz Feqîr Elî. Derketiyê tevaya Kurd û Kurdistanê Xanima Rêzda Bela Sturkî. Zane û lêkolînvana Êzdîxanê Xanima Rêzdar Delala Mama Mamê Recebî. Damezrenerê Rewşenbîriya Êzdiyatiyê, Azadîxwazê Êzdîxanê û Serxwebûna Kurdistanê Rahmetiyê Pîr Xidir Silêman. Birêz Selîm xalê min ê Rahmetiyê Mecîdê Mamed. Sedî Nevîçirkê Rahmetiyê Apê Mîrzayê Kalo, mamoste, nivîskar û lêkolînerê hêja Kekê Nîhat Gültekin, Rêzdar Doktor Ömer Uluçay, parêzerê çande û dîroka civaka Êzdî, rewşenbîr û lêkolînerê gelê Kurd Birêz Ayhan Erkmen, Kirîvê min Şêx Ebdoyê Nevîtirkê Miçoyê Şêx Îsayê, Kurxalê min Bareş Akyel her wisa kurxalê min Şerê Toro, Şêwekarê me yê hêja û birêz Ateş Ateş, Birêz Şêx Sebrê Kakanî, Nivîskarê rêzdar Hasan Huseyîn Yildirim û Hesayn Birêz Berfo Barî yê berpirsyarê Weşanxana Nayê. Zehmetkêş û berpirsyarê malpera Riya Taze, Rojnameya Agirî, Rûpela Nû, Dengê Lalişê, Çandename û Kovara Nûbiharê. Û hemû kurdperwerên ku piştevaniya serxwebûna Êzdiyatiyê dikin. Ez hergav dibêjim gelî birêzan gelek şerm e gava ku kesek oldarek zaneyekî zaneyek ji camêrekî an jî çavkaniyekê zanebûnekê bigire û wê zanînê weke ya xwe bide bide xwanê gelek şerm e. Ez ê lavan ji Xwedê bikim ku bikaribin di bernama danestina pirtûka Êzdiyatiyê ji zane û ilimdara nas bikin beşê di duan de ez zane û ilimdarê Êzdiyatî rêzdar Şêx Sebhî Nabo mamoste û lêkolînerê kekê lêkolîner kekê Zuhêr Ereb Silo zane û ilimdarê Êzdiyatiyê Şêx Malo Şengalî û dîsa ilimdarê me Feqîr Şerîf Heso û em hêvî dikin hetanekî hingê dîsa me re amade be zindî be û em tevî van kesê ku niha dawî jî dibêjim spas dîsa ji bo beşdarî û guhdariya we temaşevan û guhdarên hêja û mala we ava ku we min guhdarî kirin. Ez dibêjim saeta we xweş. Spas bo kekê me hunermendê hêja Elî Ronak jî ku ewî jî piçek min re bi hevkarî kir. Kekê Elî niha kerem ke tu derbasî ba xwe bibe. Xwedê xizmeta we qebûl bike û her hûn sax bin, destê we sax be. Bi rastî jî ez dixwazim di vê vê gotina xwe jî we teva pîroz bikim. Mala we hezar carî ava, Xwedê xizmeta we qebûl bike. Ev karê ku we hûn dikin karekî bi rastî jî rewşenbîrî, karekî zanyarî ye, karekî ilimdarî ye. Ez hêvîdar im ku ji civata me re ev ev gotinên we û ev pirtûka we ez dubare pîroz dikim, gelekî ser xêrê be û ev pirtûka bibe mebesteke ku ciwanên me, kal û pîrên me, kesên ilimdarên me, kesên hezkiriyê civata xwe yanî hinekî li vê pirtûkê temaşe bikin, bixwînin Guhê xwe bidinê da ku karibin ilimdarê xwe nas bikin. Bi rastî jî girîng e yanî ku em dikaribin zanyarê xwe, em rêza wan bigirin û hinekî guhdariya zanayê xwe, ilimdarê xwe bikin. Bi ser ku ew ji çêbûna xwe ve, ji malbata xwe ve ked û emeka wan di vî derbarî de heye. Bi rastî jî ev tiştekî gelek girîng e yanî divê em rêza vî tiştî gelekî dizanibin. Mamoste hinekî wext digirin qisûrî nerênin. Lê belê ev ev gerek bê gotin yanî divê bê gotin ku em ilimdarê me tên wek vêga ku Pîr Xelat rêzdarê hêja mîvanê me ye, Pîr Feqîr Şerîf mîvanê me ye. Yanî wextê xwe ji civata xwe, ji malbata xwe, ji wextê xwe hemûkî vediqetînin û ji bona vê civatê yanî xizmetê dikin. Bi rastî jî ev cihê rêzgirtinê ye, cihê dilxweşiyê ye û her wiha dîsa xêratina wan dikim, we pîroz dikim û ev pirtûka yanî ku te nivîsandiye mala te hezar carî ava destê te sax bin û we pîroz dikim ji bona kar û barê we yê pîroz. Saet Saet xweş birê Elî gelek spas. Belê te hêjayan min ji Birayê rêzdar Pîr Xelat Elyas yê ku Lalişa Nûranî Micêwre ziyaret temamê şivan, mamoste, rewşenbîr û ilimdarê êziyatî ye pirsiye berî niha me weşandibû jî xwe di klîpekê de me weşandibû. Min jê xwastibû ka ew ji kerema xwe ilimzanîna xwe ramana ku em êzdî şiklê tey tawisê û nîşanê li ser perê li ser perên Wî pîroz dibînin wateya ku qewalan remzê Tawisê ji Lalişa Nûranî dianîn bi def û şibêba di nav gundên Êzdiyan de digerandin û Êzdî li wan ziyaret dibûn şîrove bike. Mamostê me amade ye, beşdar e. Eger destûra wî be ez ê niha wî klîpê me deynme serê ku me berî niha amade kiribû bila temaşevan û guhdarên me jî bibînin ka mamoste Pîr Xelat hingê çi ji bo me gotiye û em ê dû re derbasî ba mamoste û pîrê xwe bibin bi destûra we be em ê pêşî Mana ku em tey Tawusê bawer dikin nîşaneke çi yanî ev ramanê bi tey Tawusê ku Sembolê ser Tayt Houseê, remzê ser Tayt Houseê bûye remzek ji remzekî me yê pîroz mesele wextê tawis dihatin qewala di Şengalê dianîn bi def û şibêva digerandin nav gundê Êzdiya û Êzdî li Tawisê ziyaret dibûn û bi tevayî yanî tu karibî ji kerema xwe ji zanîna xwe ji ilmê xwe bersivekê ji bo me bidin wekî ilimdarê û şêwirkarê êzdiyatiyê ez ê jî spasiya birê xwe bikim eva ser me erk e ferz e em şîrovên zelal bikin, pirsa zelal bikin. Ez bêjim kerema xwe dengê xwe bersiva xwe bişîne. Dîsa silav û hermet û gelek spas ji niha ve ji bo bersiva te birê min. Xwedê xizmeta te û yên kesê mîna te qebûl bike û we zêde bike. û gelek ji me re sax bin. Roja te jî bi xêr birayê Kemal Tolan, Xwedê biraza te biket, pirsa te cihê xwe daye bi heqîqet li ser Tawisê yan jî ser Teyr Tawisî di Êzidiyetê de gelek pîroz in. Bawer bike kevnariya Tawisê geleke kevnar e lê serdemê hatina Şîxadî û hêr ve dikarê xêrê Şîxadî ew dua lê kir. Got kesanê Tawis ço mala wî û qonax kir her wekî ez li mala wî yan jî her wekî Siltanê Zîwê li mala wî. Êzdiyatiyê de geleke muhîm e, geleke pîroz e. Êzdiyatî xwedan bîr û bawerê kevnar in. Çengo ji qewlê xwe felbîr bî, kerem dike dibêje ew sinceqa sor û zer e, qonax qonax nav êzidiya digere, guneha şîn pêşber bite ber e. Gelek geleke muhîm e, her wisa bo me ji qesîde heyadiye şêxê min e, ew jî kerem dike dibêje ew sinceqa sor û zer e, ji lalişê tîna der e, sinceq sinceqa şêxê ekber e. Sebeqa ez pê re dibêjit ew sinceqa sor û spî ye, ji lalişê dianiye, sinceq sinceqa şêxê Edî ye. Belê her dîsa li pê re dibêjit ew zor sinceq zora sinceq di pêrast bêrast in, ji lalişê vediguhastin, sinceqê şîxadî hemû rast in. Dîsa li qewlê ilmê nadir kerem ket û dêbêjit me êk divêt î xudan neder. Bila bêt ew dergeh vebit li ber textê nûrî Siltan Êzî sekinî li ser. Boçî ev sebeqe ji qewlê ilmê nadir vê beyanê det şirove diket, zelalkirina wê ewa textê nûrî. Tu birêne yanî teyr tawis jî serxatira wî navê wî û ew tawisa jêt jêt barit. Ew tawisa yanî nûr e. Tawis bi xwe kelîmeke, peyveke, xiftineke ku nûr. Îca badem ew navê nûrê li ser e, êzîdiyatî êzîdî em êzîdî miletê nûrê ne. Siltan Êzîd bi xwe nûr e. Tawsî melek bi xwe nûr e. Madem nûra Xwedê Teala ne û em miletê wê nûrê ne, ew nav li ser wê hindê hatiye danana. Îca madem navê wê nûrê li ser wî teyrî ye, ew teyrî pîroz ey mubarek e. Dema ew perrêt xwe vediket, Yanî wekî textê nûrî ye. Boçî dibêjitin me yekî divêt Xudan neder, bila bêt vebit ew dergeh li ber, textê nûrî Siltanê Zîdî li ser. Mana ew textê nûrî, textê Siltanê Zîd e. Madem ew perrê xwe vediket, yanî wê ji wê hindê hatî ku ew îşareteke bi wan kesanê di Xudan bîr û bawir ku textê nûrî nûra Xwedê Teala ye, Cê Xwedê Teala ye. Lewma li hêre jî dibêje Siltanê Êzidî bi xwe paşa ye, 1001 nav li xwe danaye, belê navê mezin her Xweda ye. Vêca heker em bên çend metha Xwedê bikin kêm e û ne gelek e, bes bi heqîqet ev tiştê ku da miletê me jê bizanit, teyr her teyr e, bes madem navê Tawisê li ser e, î mubarek e, î pîroz e, heker notûbêyî gelek rengê teyra wê diheyîn, Tu van teyra berde herêk bi derekê veçit û li kê derê hebit dê îş bit, belê teyr tawus li hemû dera îş nabit, ew cêyê lê ne cê bihara Xwedê bit, ne cineta Xwedê bit, dar û bar û kesk û avî lê nebit ew teyr tawus li wê derê îş nabit û naştê. Fa li hêra gelek pîroziya wî wehey bi heqîqet lewma te ev pisyar jî kir, Êzidî em xudan bîr û bawirê dikevnarîn, Ku dema tawis digerê çite qonaxa mal bi mal, her wekî ku Siltanê zî bi xwe wê hatî, her wekî Siltan Şîxadî bi xwe ya, ku birêna li serê wî teyr tawisî jî sê tebelê di gul in. Ew her sê jî yanî kofiya serê wî muhîm e, bo me di qewlî de hatiye, dibêjitin malê ji qewlê me ya asasê kerem ke dibêjit malê me yî sê behran e. Dû li erdayek li ezman e bi navê Xwedê lê digeriyane ku ne û ew jî nûra Xwedê ne. Her sê li ser serê wî gelek di pîroz in mubarek in. Gelek cara jî bo me hatiye diyarkirine navê Tawus gelekî muhîm e dibij Tawusê min ê mêran e, ew xaliqê min ê erd û ezman e, belê ew Siltan Şêxadiyê mêriv saxî jê didem beyan e. Tawusê min ê milyaket e, xaliqê min ê 72 milet 18 000 xulyaqet e, ew Siltan Şêxadiya Mêrê saxî jê der nosfat e. Teyr Tawus gelekî pîroz e û mubarek e û navê wî ji nûrê hatiye û û madem navê wî ji nûrê hatiye, nûr nûra Xwedê ye, miletê nûrê ne, Êzidî bi wê nûrê ve digirê dayîne, kevnariya Êzidiya te her nûra Xwedê ye, her roj e, miletê rojê ne, miletê Xwedê ne, Xwedanê rojê Tawsî Meleka Siltan Êzîd e, em miletê wan în. Û pîroziya wî gelek e. Lewma di vê hindê di êzidiyatiyê de hatiye pîroz û êzidiya rêz lê girtiye û heta niho pîrozî dinasin. Îca lewma ew teyr tawis e li serê tawisê ji danên ku tê te hesaba hindê ku textê Siltanê Zî de, nûra Siltanê Zî de li nava êzidiya digerêt û êzidiya pîrozî daye. Tiştê me jê zanî ji seydayê xwe û ji mamostayê xwe ji ilmê Xwedê Teala eve ye û rêz û silavên min bo we hemû we bira. Xwedê em îro gelek gelek keyfxweş în ku bi hatina Tawisê bo mala Mîrê Şêxa Mîr Hazim Tehsîn Beg. Ev tawisa her sal carekê digerêt li Be'zanê ya du roja û ji piştîngî tête Mehatê û piştî Mehatê şeş roja dimînêt û ji nû îro we hatiya mala Mîrî. Rastî em gelek gelek keyfxweş în û em vê tawisê pîrozî dikeyn li Êzîdxanê Xirê û îşellah sala xêr û xweşiyê bêt û îşellah salê dibên şik salê xêr û xweşiyê bên ser miletê me. Daxwaz dikem ji miletê me hatina tawisê gelek hatina xêrê ye ya tifaqê ye ya tebahiyê ye. Heke du bira, heke du cînar, heke du eşîre lêkeftî bin bi hatina Tawisê ew pêk dikin. Daxwaz dikem ji miletê xwe heke dilê êkî dua jêk ney xweş bêt min divêt bi hatina Tawisê, hatina tifaqê ya evêt pêk bên li gelêk û dilê xwe lêk xweş kin û Rebbil Alemîn vê Tawisê pîrozî ket li êziyê Şerq û Şamê yêt Iraqê û yêt cîhanê. Û yê di Kurdistanê û yê di hemû dewleta yê di Almanya û yê Sûriya û yê Tirkiya û li hema û îşallah bi dilê di xoş dê rojek ê dê tawis seredana wan ket yê di Rûsya û yê Corciya û êkî min ji bîr kir bêşik min nevê dilê xwe pêlit silavêd min û silavêd Mîrê Şêxa û Meclisa Ruhanî bo hemû heyne û em gelek serbilindîn bi hatina wan û bi xelkê xwe û bi van cil û bergê taze ku îstîqbala Tawisê dikin, tiştekî gelekî ciwan e, rê û rismê di xwe ji bîr nakin, cilkê di bab û bapîrê di me ne. Memnûn, sax bin. Ev ê tawisê li we ji pîrozî dikim û xilmeta we ji qebûl bêt û gelek memnûn. Sax. Mele Pîrîm. Xizmeta te jî qebûl be, Xwedê xêr xizmeta te qebûl bike, rama Xwedê li miriyê te be, her wisa hêvîdar im ev klîpa bi reza te û bi devê te hatî amade kirin, bi dilê temaşevan û guhdarê me yê rêzdar be jî. Em dizanin Pîr Xelat pîrê me yê rêzdar gelek zanîna wî hîn li ser vê mijarê heye. Eger bi destûra pîrê min be ez jî dixwazim ji Pîr Feqîr Şerîf bipirsim ka berî ku ez derbasî ba xwe ba ya xwe berdewam bikim ji me Pîr Feqîr Şerîf tê karibî ji kerema xwe ji zanîna xwe belkî tu ji me re bêjî ka ev Tey tawis wextê em bêjin tawisa wextê ku dihate welatê xalta tê bîra te pêşiyê we çi gotin ji te re gotin çi li ba te maye tê karibî çi saloxa çi beyana ser wextê ku tawis hatiye Bakurê Kurdistanê nav Êzdiyê xaltiya tê karibî çi ji me re bibêjî eger dikaribî çend gotina ji me re bibêjî em ê gelekî razî bibin birêm kerem ke. Belê mamoste xizmet qebûl. Pîr Xelat xizmeta te jî li ber Xwedê û Tawisî Melek û Xudanê Teyr Tawis qebûl be. Di van gotinê te em jî gelekî kêfxweş bûn. Mamoste wele dema me de ku Tawis dihate welatê me em gelekî ciwan bûn. Yanî em di dema emrê xwe de gelekî ciwan bûn dema ku Tawis dihate welatê me welatê Xalta. Dihate mala me bi xwe tawist anîn, qewal dihatin, êdî êzdiyê bêjim gundê Hemdûna Hemîd hatine tewafa ziyaretê û xêr û xêratê xwe berdane Şerbikê Şîxadî. Yanî me digo dema ku dihatine gunda me digo Şerbikê Şîxadî hatiye û Êdî werin ziyaretî bibin Şerbikê Şîxadî. Yanî weke em bêjin em hene Lalişa Nûranî û xêra xwe berdine Şerbikê Şîxadî wisa ji me re dihate gotin wan tawisê ku dianîne gunda bi wî şikilî em nêzîk dibûn weke em herine heca Lalişa Nûranî. Ji ber ku me digot ev jî nîşaneke êzdîtayî ye û ji Lalişa Nûranî hatiye Em li virê ziyaretî bibin weke em hene Lalişa Nûranî. Bes bi rastî jî me zêde dema xwe nedî ku em tê fêr bibin ku dema xwe de zêde zêde ev anîna tawisê li ba me ji ber ku em zarok bûn dihate ba me piştî demê dinê jî lal tawis hew hatine welatê xalta ji ber ku milet jî li welatê xalta nema. Em jî ji wê derê koç bûn. Bes ez ciwaniya xwe de me ev dîtin ku nîşaneke Lalişa Nûranî ser navê Şîxadî ku digotin Şerbikê Şîxadî werin tewaf bibin li Şerbikê Şîxadî û wan nîşanê Êzdî tayiyê tewafa û Êzdiya tev dihatin û xêra xwe didanê û weke çûbine ber heca Lalişa Nûranî yanî bi wî şikilî nêzîkaya Êzdiya jê re dibû. Belê, xizmet qebûl birêm, seadeta xweş û rama Xwedê li miriya be ê ku bi wê sediqandina dilê xwe, baweriya xwe, bi wê hezkirina êzdiyatiya xwe, bi wan nîşanên me re, wan sembolên me re, wan rizmê me re yeqîniya xwe pê danîn û baweriya xwe pê danîn. Ew riya hatibû girtin ji bo wî waneka gelek qedexe bû. Em hêvî dikin Xwedê û Şêx Tawusî Melek waneka bi dilovaniya xwe şad bike. Mamoste Pîr Xelat em bên ba te birê min tu dibêjî kerem ke ka tu dixwazî ser gotinê Pîr Feqî Şerîf an jî ser klîpê me tiştekî ku tu bi ser ve zêde bikî kerem ke û eger dû re em ê dikaribin belkî çend pirs û bersiva jî ji te bigirin. Destûrî navê Xwedê destê we dixweş mamosta rêzdar Kemal Tolan heqîqeten tiştekî baş wê çêkirî û destxweşiyê li Feqîr Pîr Şerîf jî dikem xilmeta wî jî qebûl behsê Şêrpkê Şîxadî kir heqîqeten Şêrpkê Şîxadî ye dirust e wisa na li vê dirê jî gerra Tawusê Gelek tişta bi xwe digirit. Hemû tişt jî dizivirne ser wetayê wê hindê Xwedê nasînê û êkaniya Xwedê û temamkirina êzidiyatiyê. Xwe da demê hatina Tawsê di karê xêrê bo nav qonax û gundên êzidiya ew şirikê Şîxadî wê li gelê çengu di baweriya êzidiyatiyê de ku Sultan Şîxadî dua wa li wî şêrkî kirî, gava av ê xistine nava wî şêrkî de, ew dibite ava Kaniya Spî. Feqîrê mala Şîxadî, micêwrê serderiyê Şîxadî, li milê Tawsê rûniştiya, ewî şêrkî digêritin, avê dê dê daxwazê ke dibêjit heçê bide te me avekê, dê Xwedê miraza wî biket û heçê bo re av îna û avit wî şêrkî kir. Şîxadî dua wa lê kirî ew av bite ava Kaniya Spî, ew kesanê Êzidî û negehişt bite Lalişê û nehat bite morkirin, gava ava Şêrkê Şîxadî vexwar, ava Şêrkê Şîxadî tête nasîn, ava Kaniya Spî mif'ete ser çîqasî derda, ew ava şefaet e, ew ava derman e û ew ava morkirin e, ew kesanê vexwe tête morkirin. Lewma li gel gerra Tawusê jî bi wî şêrkê Şîxadî dê avê dena çend zelam heyne li dîwana Tawusê hemwa û roja dî sibê her gundê Tawus lê bit û qonax bibit, lazim e şêrkê Şîxadî mali mali bigerêt, feqîr dê bete hemû mala û dê dete kulfetê malê ji bilî zelamî. Çengû nabe zelam û jin Li gelêk jê vexwin ji ber ku hêvênê hêvên hêvênê Kaniya Spî ye û ew şirkê Şîxadî bi ava Kaniya Spî tête nasîn. Bi ca me destxweşiyê li we dikem bi rastî tiştên me hemû di sirûştî ne, hemû di pîroz in, hemû di mubarik in, hemû yê di rêya êkaniya Xwedê Teala ne. Saet xweş pîrê min xizmet qebûl be. Bi destûra te ve ez ê jî çend zanînê xwe yê ku min ji ji çavkaniyeke almanî girtine li ser Teytausê pîroziya wê nake di mîtologiya êzdiyatiyê ne tenê di mîtologiya êzdiyatiyê de ew di nav gelek bawerî efsane û gelê dinê de jî heye. Ez ê çend hevoka ji wê nake bixwim. Bixwînim. Hinek agadariyên ku min li ser vê mijarê ji almanî wegerandine wiha ne pîrê min. Hêvî dikim dilê te û temaşevan û bilê Feqî Şerîf be û rêzdara be. Gorî ku min wergerandiye dibêje eva ji almanî min wergerandiye dibêje Teyr Tawus weke teyrê sed çav, kîbar û nemir jî tê binavkirin. Çavê di nav gera pirtikên baskê tey tawsê de nîşanê rojê, stêrkan, hîvê û giroveriya ezman didine xwanê. Tey tawis ji xeynî sembola rojê. nîşana ji nûvebûnê, nemirina giyanê û xeranebûna ruh, ruh e. Ji ber vê girêdana wî ya bi dara jiyanê re, textên Tawisê li Babîla kevnar jî pir qedirgiran buha bûye. Ger û ger û pirtûkên ger û pirtikên baskên Teyr Tawis di nav hunerên mezelên xaçparêz û putperest ên de de wekî sembola bedena li ser erdê bi ruhê nemirê xwe diguhêze. Pîroziya xwedawendiyê hatiye xebitandin. Ji ber van gelek pîroziyan Tey Tawus jî ji mêj ve li derveyî Hindistanê ji aliyê firawînên Misirê ve û her wiha di baxçeyên împarator û padişahên li hemberî li herêmên Ewropayê de jî hatine parastin. Tey Tawus di sala 1963 de ji ber girêdana wî ya bi ol û efsaneyên Hindistanê re wekî heywanê netewiya ya Hindistanê hatiye ragihandin. Yunan Romiyan Romaniyan biborin Romiyan ew Tey Tawus ji aliyê herêma Jono Jê re dibêjin zimanê wan e ku di perestgeha wî de tawis diparêztin, pîroz dibînin. Li gorî efsaneya wan her hera perê tawisê ji çavên yek ji parêzgerên yên sed çav Argus afirandiye. Li Çîn û Japonyayê tawis û xwedawendên dilovaniyê Kewaniyên kuanan ev ji bar bi zimanê wan e tê dayîn. Tey Tawus remzeke wisa rehm û dilovaniye ku tê gotin ew ji ber xemgîniya xwe yên ji bo nemirinê dimire. Dîsa ya dawî çîniyan bawer dikir ku Awirê Tey Tawusê dikare jira jina ducanî bike. Ev çend hevok in min ji ber malpereke almanî girtibûn û ji bo zanînê min got ez ê pêşkêşî mêvanê me yê rêzdar û temaşevan û guhdarê me bikim. Hêvî dikim bi dilê we be. Ez dixwazim li virê careke din ê di vê navê re bi destûra we be birayê Elî Gurdilî felsefe zane û bi rastî yanî gelek civaknasê kî mezin e û mixabin me hetanekî niha pêwendî pê re dananiye. Ez ê piştî axaftina Pîrxelat eger nema be ez ê niha hewl bidim bi riya telefonê wînakê beşdar bikim û em karibin pê re bi riya telefonê pêwendiyekê deynin ka ew ji xwe hew kare pirsê xwe ji me bike. Bes belkî peyameka xwe bigihîne me. Niha felsefe zane û civaknasê berketiya civaka me êzdî ya tevaya Bakurê Kurdistanê bi rastî gelek zehmet daye xwe û ev pirtûka jî ji bo çapê amade kiriye. Ya girîng ev bû ku Kekê Elî Gurdilî bi peyvê xwe û gotinê xwe zehmetê xwe dîti pê re dîtibû û nirxandinê xwe ji me re pêşkêş bikirina. Vêca bi destûra we be bira Kekê Elî hema ji we re ew kekê bibêje hetanekî ez karibim Kekê Elî tu ji ba xwe hunera xwe tiştekî pêşkêş bike ji kerema xwe ji bo temaşevan û guhdar û mêvanê me yê rêzdar. Ez ê jî hewl bidim bi Kekê Elî re pêwendiyê deynim. Îşallah hetanekî hingê em karibim Kekê Elî bîne ser telefonê. Ji xwe di beşdarî bernameyê nikare bibe, eger bibe jî ê bi deng be. Kerem ke Kekê Elî tu kerem ke ez jî hewl. Sedata xweş here bî û destê we sax be Xwedê xizmeta we dubare qebûl bike. Bi rastî jî hûn tiştê hemû tiştê gotinên we û we gotî vîdeo hatî belavkirin tev cihê cihê şanaziyê, cihê dilovaniyê, cihê dilsoziyê û we gotî mala we hezar carî ava temam pîroz dikin. Lê berî ku em tiştekî bibêjin mîvanên me yê ku ji bilî ku îro beşdar bûne guhdarvanên me, temaşevanên me hene. Hêviya min jî ji rejiyê heger ku gotineke wan hebe silavên, peyamên wan mêvanên me ku hatine bîne ser ekranê. Da ku em silavê wan jî bixwînin, piştre em dikarin dîsa bîne ser mijara xwe. Memet Bîlen dibêje dema we xweş, ser çava kekê Memet. Abdullah Polat dibê êvar baş, silav û rêz, serkeftin ji bo bername we re dixwazin. Ser çava kekê Ferhûn Kurt ev wextê we tava bi xêr, silav û rêz. Ser çava. Mehmet Dörtyama êvar baş, silav û rêz, serkeftin ji bernama we re dixwazim ser sera ser çavekekî Mehmet. Metîn Çelîk êvar baş dibêje ser çavekeko. Xwedê bi erebî ez nikarim bixwînim ez tîpên erebî nizanim. Ferhan Yazgan dibê silav û rêz mamoste Kemal û kek Elî ji we re û mîvanê we re serkeftin dixwazim. Ser çava kekê Ferhan. Salih Mihemed êvar baş serkeftinê ji we re dixwazim. Ser çava kekê Salih. Brûsk Bakur êvar baş gelê Kurdistan. Ser çava kekê Brûsk. Êvara we tewa bixêr. Mamoste te xwe amade kir? Baş e wekî ku mamoste ne amade ez dikarim em karim stranekê bibêjin tilokekê bibêjin xwedê mosa wek pîrxela tema wî serinde girt vêge kamê birên ka em çi bêjin. Hema bêje ma te çi got destê te xweş. Nosa hema bê çekî berewe bikin lo. Ew telîqa mamoste Zihêr bû mamoste Zihêr Ereb Silo evî jî destxweşî li we bernameyê we kirin. Belê ser sera ser çava. Kekê mamoste ez bi erebî nizanim ye tîpê erebî nizanim. Rast e vêga ez wenê wî dibînim belê ser sera ser çava. Ez ê straneke mamoste ya eskerê bûyîk gotiye ez ê bikarim bibêjim hetanekî mamoste Kemal xwe amade bike. Êzdîne êzdîne baweriyeke batinîne Êzdîne êzdîne baweriyeke batinîne Xirqe û cilê spîne li ber dergeha şêxadine Xirqe û cilê spîne li ber dergeha şêxadine Êzdîne êzdîne baweriyeke batinîne Êzdîne êzdîne baweriyeke batinîne Xirqe û cilê spîne li ber lalişa nûranîne Xirqe û cilê spîne li ber lalişa nûranîne. Tawis nûr e û Xwedan e melekê erd û ezman e. Tawis nûr e û Xwedan e melekê erd û ezman e. Ji êzdiya re hêja ne baweriya me bi êzdiya ne. Ji êzdiya re hêja ye baweriya me bi êzdiya ne. Êzdînem êzdîne baweriyeke batinîne. Êzdînem êzdîne baweriyeke batinîne. Xerqe û cel spîne li ber lalişa nûranîne. Xerqe û cilê spîne li ber lalişa nûranîne. Warê me Kurdistan e, Serhed Şengal û Botan e. Warê me Kurdistan e, Serhed Şengal û Botan e. Hekarî Mûş Bedînan, ew cihê me Kurdan e. Bedlîs û Mûş Bedînan, ew cihê me Kurdan e. Êzdî ne, Êzdî ne, baweriyeke batinî ne. Êzdî ne, Êzdî ne, baweriyeke batinî ne. Xerqe û cilê spî ne, li ber nalişan û nanî ne. Xerqe û cilê spî ne, li ber nalişan û nanî ne. Belê zor spas ev ji mamoste Eskerê Boyîk helbest nivîsandibû me jî we awaz kiriye. Mala wî jî hezar carî ava û xizmeta we qebûl be. Hêvîdar im min jî serê we neêşandibe. Ez bawer dikim mamoste Kemal jî hat. Êdî axaftin dibîne aydê wî an ez dewam bikim mamoste. Saet xweş birê Elî spas dikim ka misade bike belkî em karibin niha civaknasê me yê rêzdar birê Elî Gurdilî belkî me gudarî dikî kekê Elî? Erê keko dema we xweş be, weşana we xweş be, ser çavê min, ser serê min. Seta te xweş. Ewa bibexşin ji ber ku ev ez çawa bibêjim înterneta min mixabin ew cihê ji lê me arîşeya înternetê heye û yanî rewşekê wisa heye ku li cem min mixabin ana ez li ser youtubê hewl didim ku li bernameyê temaşe bikim mixabin Ewa jî rê nade min. Yanî îro mixabin rewşa înternetê gelekî xirab e. Li cem min baran hebû û kampa ku ez lê mam ve bibêje li serê çiyê heye û ji ber wê yekê jî hebe ki em ji bajêr dûr in û ji ber wê yekê ez bexşandina xwe dixwazim û silav û hermetê xwe ji bo te û mêvanên te yên rêzdar re dibêjim û ser çavê min ser serê min. Me spasiya te dikim birê Elî spas dikin xwezî me karibûna te beşdar zindî beşdar bikirina. Em lêviya te bûn bi rastî me dixwest peyama te bigirin. Eger tu bixwazî peyama xwe wisa bi deng jî tiştekî bibidî ew ked û emeka te spas dikim te di ber çapa vê pirtûkê de daye û ji ber civaka me gelek zehmetê te heye û em em ji gotinê te yê felsefe zanînê gelekî memnûn in. Em hêvî dikin tu karibî çend gotin hema ji bi deng jî ji me re kerem bikî bibêjî û pirsê te di vir de bi deng hebin birê Elî Gurdilî ku pirsê te ji ilimdarê me jî hebin em dikarin deng ilimdarê me dengê te dibihîzin tu kerem bike karî pirsê xwe jî bikî yanî. Baş ser çavê xwe ser serê xwe. Mala we ava Belê yanî bi rastî çawa ku te got bawayekî zindî min jî gelekî dixwest ku ez beşdarê bernameyê bibim lê ewa nebû. Bila saxiya canî be ewa ne xem e. Destpêkê de dixwazim viya bibêjim Keke Kemal yanî ev kar û xebatên te min berî jî gotiye û dema tu hatibû Îzmîrê jî min vê yekê li wê derê bi dubare û bi eşkereyî got. Xizmeteke pir pir mezin e. Hem bi tevayî ji bo çanda me, zimanê me, kultura me û hem jî ji bo danasîna dînê êzdayetiyê, ji bo danasîna felsefeya êzdayetiyê baweriya min ew e ku tu karekî pir pir baş dikî û di cî de ye. Ji ber wê yekê ez dîsa dibêjim destxweşiyê te dikim û dibêjim ev pirtûka te ye ku nû derketiye êzdayetî ji elmdarên êzdayetiyê nas bikin bi ser xêrê be, bi xêr û xweşî be. Hêvî dikim ku ev keda te bigihîje ber ber destê xwendevanên kurdîhêz û kesên kurdîhêz bikaribin ji vê kitêba te sûd werbigirin û em bibêjin ji desta yekê ji qelema êzdînasekî, ji qelema em bibêjin xemxurê dînê êzdayetiyê rastiyên dînê êzdayetiyê nas bikin. Eva ji bo me gelekî girîng e. Destûra we ber dixwazim ez tiştekî bibêjim. Roja îro, roja îro em di serdemekê pir lezgîn de dijîn. Hemû tişt di cî de diguhere, tiştek wekî xwe namîne. Dema tu dixwazî tiştekî bixwînî êdî gelek tişt lazim in. Kitêb lazim in, înternet lazim e. Ya herî girîng ji bo me îro metna nivîskî lazim e. Yanî dema ku em dibêjin metna nivîskî ew e ku êdî êdî zanînên me, irf û adetên me, kevneşopiyê me gereke derkevin ser kaxez. Û dema dertê ser kaxez, ew zanînî li ser înternetê belav dibin, li malpere belav dibin, li arşîva tomar dibin û kesên ku li ser wê mijarê baldar in, bi hêsanî dikarin xwe bigihîjin wan zanîna û bixwînin. Eva eva gelekî girîng e. Yanî ji kar û xebatên te tiştê ku ez têgihîştim, bi rastî jî tu xizmeteke baş dikî, wan zanînên Em bibêjin dînê me yê qedîm berev dikî, wan tomar dikî, didî weşandin û ew berhêmên te diçin ber destê xwendevanan. Eva metna nivîskî ye. Baweriya min pê heye ku eva ev kar û xebatên te bi hezaran ez dikarim bibêjim ku rûpel hatine nivîsîn û civandin. Ev jî karekî pir baş e. Ji ber ku lazim e êdî em dîroka xwe, zanînên xwe, felsefeya xwe, hemû nirxên xwe yên civakî, dînî, olî em bi destê xwe binivîsînin. Ava ji bo me tiştekî pir pir girîng e. Ji ber wê yekê jî ez gelek caran bi rastî em kêfa min hat û ez pê şad bûm dema ku min li ser êzdayetiyê lêkolîn kirine. Di wê demê de min dîtine ku berêmên te ji aliyê gelekî gelek akademîsyen, em bibêjin lêkolêr û nivîskarên cîhanê ve hatine bikaranîn û kitêbên te wekî çavkanî di wir de hatine nîşandan. Herî dawî ez li ser gotara akademîsyeneka jin a tirk ez hûr bûm ku navê gotara wê felsefeya Êzdiyatiyê bû, tirkî jê re dibêjin Êzdilik felsefesi, Êzdiliğin felsefesi. Ew li min min lê mêze kir ku di gelek cihan de xebatên te wekî çavkanî hatine nîşandin û bikaranîn. Ev ya ji bo me serbilindiyek e. Ji ber çi dibêjim? Ji ber ku êdî zanînên me, zanînên me, ji ber ku zanînên resen in, ji aliyê gelek xebatkaran ve, lêkolînêran ve têne bikaranîn. Ev av yek. Û wekî dî jî ez dixwazim tiştekî bibêjim. Îro dînê êzdiyayetiyê dînê me yê qedîm e, dînê me yê milî ye. Kurd, baweriya kurdan, dînê kurdan çî dibe bila bibe. Ez viya ez viya gelekî eşkere dibêjim. Kurd dixwaze misilman be, kurd dixwaze xirîstiyan be, kurd dixwaze xwedênenas be, ez kî bila ateîst be, çî dibe bila bibe. Parastina nirxên êzdayetiyê, parastina zanînên êzdayetiyê ez li gor baweriya min wezîfa me a milî ye. Ji ber çi? Ji ber ku êzdayetî ji bo me ne tenê dînek e. Em nikarin bi heman çavî çawa ku em dînên dî mêze dikin, em nikarin bi wî çavî li êzdayetiyê mêze bikin. Baweriya me ev e. Însan dikare ji dînekî dî bawer bike, dikare nizanim çi be filan bêvan. Lê ewa, ewa divê em bizanibin ku di avakirina medeniyeta me de dînê êzdayetiyê roleke pir girîng lîstiye, erka xwe bi cih aniye û di bingeha çanda me a qedîm de tesîra dînê êzdayetiyê gelekî mezin e. Em ji ku dizanin vê ya? Em dizanin ku dîn medeniyete ava dikin. Lê meze kin dîn. Îro eger ku êzdî em dibînin ku hê jî li ser irf û adetên xwe ne, em dibînin ku hê jî li ser dînê xwe ne, em dibînin ku hê jî li ser zimanê xwe ne, li ser nîrxên xwe ne û jiyana xwe bi awayekî xwezayî dijîn. Ya ev pêkar, ev faktor dikare çanda me a qedîm bigihîne siberojê. Wekî dîn, wekî dîn bi rastî jê dibêjim çanda me kurda bi vê şêweyê bi tevahî di bin xeterê de ye. Ji aliyekî ve mîsyonerên dînên dî, ji aliyekî ve zilm û zordestiya, serdestiya dînên ez bibêjim zimanên zimanê tirkî, farisî, erebî zimanê me tune dike. Ne tenê zimanê me tune dike, dema ku zimanê me tune dibe pêre pêre çanda me jî tune dibe. Meriv bi çî zimanî bipeyive meriv hêdî hêdî nêzî wê çandê dibe. Ev dilê me be ne bi dilê me be. Şûnde qederê em dibînin ku baweriyên wan, dînên wan, pêxemberê wan ew çî be tê dibe nirxekî me, hêjayiyekî me. Eger eger em îro roja îro dixwazin ku rê li ber vê yekê bigirin, eger armanca me bilindkirina nirxên kurdayetiyê be, netewparêziyê be, gereke em heqê dînê êzdayetiyê teslîm bikin û lê xwedî derdikevin. Belê spas. Ev yek, ev aliyek, ev aliyek vê meselê, aliyekî dî jî gelek însan şaşeyekî pir mezin dikin ku tenê tenê bi awayekî em bibêjin wekî ku êzdayetî zanînekî kozmogonîk be, bi wî awî lê mezin dikin. Ev jî şaşeyekî pir mezin e. Êzdayetî di heman demê de felsefeyek e, awayekî jiyanêk e, jiyanê ye, nirxek e. Ya aîdê aîdê çanda me ye, aîdê rabirdûya me ye, aîdê kultura me tewa ye yanî. Em çiqasî lê xwedî derbikevin, bila her kes bizanibe ku em ê pê serbilind bibin. Êzdayetî serbilindiya me ye û heta heta siberoja me ye. Ji ber çi? Ava tiştekî pir ez baş dibêjim. Dînek dema radibe bang li Xwedê dike, hewara xwe dibe, dibe Xwedê dibe were hewara 72 mileta. Lê belê pêşiya 72 mileta de dibêje were piştre were hewara min, ewa ew dîn dînê êzdayetiyê ye. Ev qencîxwazî, ev başî, ev çakî têra me heye. Bes e yanî bes e. Bi rastî divê em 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 li viya xwedî derkevin. Na camêr radibe çawa ku em bibêjin bi awirêkî em bibêjin li gor xwe dibêje ez ez zanistmend im. Ez bi awirêkî zanistî li vê meselê mêze dikim. Tu ferqa dîna li ber çavê min tune û nizanim çî êzdayetî jî dibêje ev e. Dibêje ev dîneke dibêje. Ew kurdê ew kurdê ku tenê dibêje êzdayetî jî ji bo min tenê ev e, bawer bike ewî ne ji kurdayetiyê ne ji kurdîtiyê tu tiştî fêm nekiriye. Ev ev jî gotina min e û ez gotina xwe jî tu dizanî kekî Kemal ez tu cara teqsîr nakim ez wiha dibêjim. Gelek gelek spas ji bo van silav û pirs û peyamên te zêrîn tu her hebî gelek gelek hebî gelek hebî mamoste Elî Gurdilî tu ser serê me ser çavê me re hatî vê bernamê û ev gelek. Ya min got bibexşin ku ez înternet rastî jî dicem min bû problem. Şikir ji Xwedê re şikir ji Xwedê re me ciyê te dagirt û wênê te li ber se li ber dengê te ye û dengê te li guhê me de wênê te li ber çavê me ye û em spasiya kekê xwe dikin. Hûn here bin, hûn here bin. Mala we ava spasdar im, silav û hurmetê xwe ji bo we teva dibêjim. Silavê me jî ji te re hene. Mamoste Pîrxelat hûn ê tiştekî kerem bikin bibêjin ji pîr ji mamoste Elî re Feqîr Şerîf kerem kin dengê we diçe mamoste Feqî mamoste Elî kerem kin hûn ê gotinekê jê re bibêjin kerem kin silavekê hûn kun lê bikin kerem kin. Mamoste Pîrxelat em ji ba te dest pê bikin. Destê we xweş. Ez destxweşiyê li Feylefûs û Civaknasê hêja û berkeftî dikem Elî Gûdilî û ev peyama wî jî û ev şirova wî dayê heqîqet e. Gelek cara wextê cê bide cê gengeşê yan jî cê şirovê hindek tişt têne pêş rastî xuya dibit, rastî diyar dibit. Me gelek cara gotiye li ser vî babetî ez dubare destxweşiyê lê dikem. Êzidiyatî Pirsgirêkeke mezin e bo sê ziman e, bo zimanê tirkî û yê farisî û yê erebî. Ji ber çî ku heke ne ji êzidiyatiyê be û diyanetê êzidiyatiyê be, belkû wan nehêlaba zimanê kurdî her hebit, da kurd da kurdiş nav çobana. Bes kewnen çeng û diyanetê êzidiyatiyê ev zimane wê hey neqariye wa bûye bi wan pirsgirêk, lewma îro binyata Kurdistanê we hatiye parastin ser zimanê ku kurdî êzidiya parastiye ev zimane û gihandiye vê qonaxe îro tê de ye û her wextekî derfet kevayê bo tirkî û farisî û erebî jî ne tê la ev ziman bimînitin. Ez dubare destxweşiyê li wî dikim bo vê nijiyarkirina vî. Vî babetî, ev babetê hoyî giring, gelekî muhîm û her kesekî zana dizanitin, lê yê nezani jî ji nêzîk ve berê xwe detê wekî wî kerem kirî, hema herî serkeftî bit wî serferaz bit îşellah. Kerem ka Feqîr Mamosta Elî deng hate te? Ya Kekê Kemal ez lêborîna xwe dixwazim bi rastî deng nehate min ji ber ku deng ji telefonê dûr e. Tê tê dûr e guhdarî bikî bila Feqîr Şerîf Heso jî kerem ke silavekê ji te re bişîne û ew kê te guhdar heta dikaribî guhdarî bike dûr e bi xêr tê dîsa bernameyê guhdarî bikî. Tu di nav dilê tu di nav dilê me de yî tu li ba me yî yanî hîç ber xwe nekeve yanî. Na rica dikim kî ku hûn her ya xwedî kêmasiya we nede yanî ew ne mesele. Belê belê Feqîr Şerîf kerem ke tê silavekê li mamostê me bikî. Belê ez jî dibêjim mamoste Elî Gurdilî ser çava hatî her çiqas te nikarîbû zindî termê me bibî jî lê bi rastî jî tu bi mejûyê xwe li ba me bûyî, tu di dilê me de bûyî. Em gelekî kêfxweş bûn ku ew gotinê te zêrîn ku me guhdarî kirin û camêrê weke te zane ji me re gelekî lazim in ji bo ola êzdîtayiyê bi rastî jî û ji me re lazim in ku zanînbûna xwe bi dostê me re, bi dinyayê re, bi kurda re parve bikin ku ew jî bi devê we, bi zanebûna we, bi aqilê we êzdiya nas bikin. Her çiqas em xwe dine naskirin jî belkî ya we ji ya me çêtir jî daha were naskirin ji ber ku hûn jî bi zanebûna xwe, bi qelema xwe, bi fikr û ramanê xwe hûn di nava vê dîrokê de dijîn, zanebûna we bi rastî jî ji me re gelekî gelekî girîng e. Niha ez ê serpêhatiyeke xwe bêjim Kekê Elî. Ez bi xwe ez û sê hevalê xwe em li hewalan ya Adana bûn. Me bi zimanê dayika xwe xeber da di nava hewalan yê de. Camêrekî mîna te hate ba me got ez karim pirsekê ji we bikim me got kerem ke got hûn ne êzdî ne. Me got keko li nava vê hewalaniyê hezar însan heye. Ma se eniya me yas dikir ku em êzdî ne tu ji wir ve hatî ne dêjî merheba ne tiştek tu dêjî hûn êzdî ne. Got belê li ser eniya we yas dike got niha ez bi xwe jî kurd im lê got em di nava vê hewalaniyê de got em bi zimanê tirkî xeber didin. Got hûn her şeşê di nava vê hewalaniyê de tiq û tenê got hûn bi zimanê dayika xwe xeber didin, hûn bi kurdî xeber didin. Got min gotiye hevalê xwe ev her şeş însan ji kur werin êzdî ne. Miletê êzdî çûye kwê derê zimanê dayika xwe bernedaye, lewma jî ev însan lê birê ji Ewropa tên lê li virê bi tirkî jî zanin bes bi zimanê kurdî xeber didin bi zimanê dayika xwe. Me got belê weleke ku em êzdî ne. Ez ê sebeqak ilm jî bêjim em ê spasiya xwe ji te bikin ku ilmê me jî me dibe kwê derê alê rojperestinê. Yê di ilmê me de dibêje ez xalitî bûm û zana bûm. Ez xwedaperest bûm û mêrxas bûm, ez ji ariya jî ez miletê xas bûm. Em hêvî dikin di demeke ti de em hevû dinê daha çêtir nas bikin Keke Elî, tu ser çava hatî. Em gelekî gelekî kêfxweş bûn ku bi dengê te hate me, me hevû di nas kir. Înşallah careke dinê berhemeke ti de em hevû di re bi zindî bin. Silavê me ji te re hene. Em hêviya ronahiyê dikin pêşiya te û bibe ronahî. Ez gelekî kêfxweş bûm ku min dengê we jî sah kiriye. Û ez bi rêya telefonê be jî beşdar bibim. Gelek keyfxweş bûm. Hêvî dikim ku em bikaribin di siberojê de dîsa bernameyekî de li hemberî hev werin û em bikaribin ji hev sûd werbigirin û ez ê gelek keyfxweş bibim. Ez spasiya we dikim û rêz û hurmeta xwe raberî we dikim. Xwedê kêmasiya we nede û ez bibêjim Xwedê qeweta we bide, sax bin, mala we ava. Ser çavê me re hatî Keke Elî mamoste ve rêzdar û ber dilê xwe nekeve tu nava dilê me de wekî Feqî Şerîf jî wekî mamoste Pîr Xela jî gotî tu nav dilê me de yî û em te re ne û Xwedê te biparêze û Xwedê alîkarê şixulê te be jî û tu serketê wî saxiya te jî. Ji me re girîng e tu hay ji we hebe û ser serê me. Ez ê li bernameyê dîsa temaşe bikim ana ez li we digerim. Cara bername tê cara diçe. Tamam. Ez ana li we temaşe dikim. Tamam. Xewet be ji we re. Ser sere, ser çavê me. Gelekî xêr hatî mamoste ser sera ser çava hatî. Bi rastî jî yanî gotinê mamoste Elî Gurdilî mirovê fîlozof, mirovê zana girîngiya wê gelek bi qîmetekî bilind e li ba me. Em zor spas dikin yanî ku tevayê bername me bû yanî cihê rêzgirtinê ye. Bi rastî ji xwe gelek xebatê wî di pêşî de jî ser vî derbarê êzdayetiyê hene. Em wê jî dixwazin mamoste jî got pêşî de yanî xebatê mamoste Elî Gurdilî Di derbarê ezdayetiyê de hê di pêşî de jî çend nivîsê giranbiha nivîsandine û yekî ku bixwaze bibîne dikare ser malpera wî binêre. Her wiha weşangerê fîlozofiyê û mirovê têgihîştî mala wî hezar carî ava ku îro tevlî bername me bû ser sera serçava. Belê birê Elî destûra te be em ê silavê temaşevanegên dawî bixwînin û em ê dû re jî gotinê bidine pîrê xwe bila ew jî bername me eger pirsê jê pirsê jê re hatibin tune bin bila ew jî bername me bi dihayekê destûra pîrê me feqîrê me Şerîf Heso be bila ew jî dû re bernama me bi dihayekê bigire. Ez ê niha li vê derkê ji min re selavek hatiye, ez ê niha bidime xwanêkirin û piştî vê selavê tu ji kerema xwe tê yê xwendevan û temaşevanê me yî rêzdar ku hatine wan ji me re bixwîne û em dîsa lêborînê dixwazin wekî birê Elî gotî wekî mamosteyê me niha amade ne ew jî dibêjin ev şixulê teknîkê ye û nê li me biborin. Em niha Temaşevanek me birayê me. Serkeftinê ji te re dixwazim û ser xêrê be ew ku pirtûka te çêkirî yan jî ew kitaba te çêkirî li ber gotinê diqewil bêje ew ilimdar e û serkeftî bî û rêz û silavê dimêj her êzidiyekî re hene çi kesê ku guhê xwe bide rêya dînê xwe rêya dînê xwe fêm bike û û şefixre dikar xêrê got min yekê divê jîr bî min yekê divê jîrî zana min yekê divê êrifî zana negotiye min yekê divê xişî min yekê divê yê heywan gotiye min yekê divê jîr bî min yekê divê jîrî zana min yekê divê êrifî xebîr vî her kesekî êzidî rêya dînê xwe zane bibe û xebîr bibe û em guh li peyvê dinyayê û dijmine û xelkê û alemê nekin, ku rêya me şaş bikin û dînê me şaş bikin û rêya me bi dereke dî de bişewişîn û hem bikin. Û silavên min ji te re hene û serkeftî bin karê xwe de û silavên me ji bo her êzidiyekî hene Kê alî jê dinyayê bin, silavên bi şemo re hene, ji qewil pêşa re, ji emdara re, ji xizmetkara re, ji her êzidiyekê re hene. Saet xweş Feqîr Elî Cirdo malê ava ji bo vê silavê germ ji me re şandibû. Belê kekê Elî kerem ke. Erê hêviya me ji rezî gelo ev peyamê hatî ê ku nû hatine em ji guhdaran re pêşkêş bikin. Silêman Aliş, Êvar baş ji Çarpel Medya re, serçavekeke Silêman. Ferhûn Kurd, Xizmeta we tava qebûl be, serçavekeke Ferhûn. Gelek spas canım. Leyla Çildergûşî, Xizmeta we qebûl be, ser sera serçava xwişka hêja. Ya te jî xwişka rêzdar. Yildirim Amuran dibêje, Silav ji bo we tava ser serçavekeke Yildirim Alan. Serçava. Dîsa Leyla Çildergûşî silavên taybet pîrê min re Pîrxelat Eylaz. Ser çava xwe. Em bawer dikim peyamê min nû ev bûn. Dubare yani wek gotî ku mixabin îro mamosta Elî Gurdî nikarim tevlî bername be cihê daxê ye. Lê hêvîdar im pêşerojê de em dikaribin hê bernameke hê dewlemendtir wek gotî hê zanyarî em di derheqa mamoste de bibihîzin, em dikarin bernameyê pê re çêbikin. Belê mamoste. Pîrê min Pîr Xelat em ê ji xwe Xwedê bê herê û saxiyê bide te û selametiyê bide te û guhdara û temaşevana û birê min Şerîf jî. Em ê dîsa bernameyekê bi taybetî li ser gera Tawisê û sembolê Tawisê û rê û rismê Tawisê ji gotinê te careke din ê zindî guhdarî bikin. Lewma ez ê pirsê xwe niha êdî piştî wextê me nema. Em ê wan pirsê xwe bihêlin bila ji wê bernameyê re be eger bi destûra te be. Bila ew pirsê ku me dixwest em ji we bikin di vê bernameyê de ji ber van kêmasiyê teknîkê em ê lêborînê ji te jî bixwazin û eger tu berî ku tu derbas bibî ku Feqîr Şerîf gotineke wî hebe kerem ke û eger tu nebêjî xatirê xwe ji temaşevan û guhdarê me bixwaze em ê dû re gotinê bidine pîrê xwe Pîr Xelat Bira ew dihayekê bernama me bigire. Kerem ke Pîr Feqî Şerîf gotineke te dawî û em dibêjin ser çavê me re hatî û em ê bi xêr te bibînin dîsa. Belê ez jî dibêjim mala we tev dava û xizmeta we tev de qebûl be li ber Xwedê û Tawusî Melek. Mamoste ev kitaba te jî em hêvî ji Xwedê û Ezdanê dilovan dikin. Bibe ronahî û têkeve nava êzdîtayiyê û ronaya xwe bi rêz bike di nava êzdiya de. Em dibêjin hêviya Xwedê û Tawusî Melek çimkî ilmê me jî dibêje min bi nasbûniyê xwe nas kir. Hege însanek ji riya ola xwe xwendina wî tinebe, zanebûna wî tinebe nikare ola xwe jî nas bike. Lewma dibê min bi nasbûniyê xwe nas kir û min ji tirs û xofê xwe xilas kir Ancax mêr bi xofê karîbe here civata petşayî. Vêca kitabê me têne yazkirin li ser riya ola êzdîtayiyê bi sebeqê ilm, bi diha û dirozê ola êzdîtayiyê ji devê camêra, ilimdara, babçaka em hêvî dikin ciwanê me, xortê me ku karîbin van kitaba bixwînin û fêrî riya ola xwe bibin Ferzê heqîqetê di riya ola me de girîng in, hênî ferzê heqîqetê bibin û ez gelekî kêfxweş bûm ku di bernameke hewa de zindî me karîbû Pîr Xelat jî camêr nas bikin, xizmeta wî jî gelekî qebûl be, xizmeteke pîroz dike camêr Lalişa Nûranî, Xwedê û Tawisî Melek riya wî jî daîme axireta wî û riya wî tev ronayî bike. Ez gelekî kêfxweş bûm û ez dibêjim serkeftin mamoste ji te re û ji Mamoste Elî re jî û kekê me Elî di re jî em dibêjin careke din ê di riya wî de jî serkeftin jê re. Înşela careke din em hev û dinê nas bikin. Silavê min ji temaşevanê Çarpel Medya re tev de re hene. Li kwê dira dinyayê dibe hencî însanê ku li me birêne me temaşe bike. Em silava ji wan re dibêjin. Destê Xwedê û Tawisî Melek ser we teva be bimîne di xweşiyê de. Çava te mîne xweş xwe rehetiye bide te birêm saet xweş. Pîrê min em ê gotinê bidine te êdî tu azad î û bername yanî tu çi wextê biqedinî jî kerem bikî belkî tu çend gotina li ser eva ji xwe naveroka pirtûka min e yanî wekî pirtûkî jî tê xwanêkirin ser sernivîsa wê jî tê xuyakirin em êzdiyatiyê ji zana û ilimdara nas dikin em ji we nas dikin Çi di ser lê te hebe me hinekî mafê te jî xwaribe lêborînê ji te dixwazin. Kerem ke çend gotinê te hebin û tu jê dawiyê bi bernama me bi dihayekê ji kerema xwe biqetîne. Kerem ke birêm ser çavan te guhdar dikim. Çava Xwedê ji te razî be. Heqîqeten Êzidiyatî tiştekî Pîroz e mamosta Kemal. Êzidiyatî ne ji velayê hatiye. Lewma êzidiyatî heke tu çend lê bigerî vedigerê te ser wan belgenameyê serekanî yê ku ji edebê dînê êzidiyatiyê derketîn, ew jî qewl û beyt û qesîdêt êzidiyatiyê ne. Bi rastî destxweşiyê li Feqîr Pîr Şerîf dikim û bo vê malbata wan ya feqîr piçê Xwedê xêr û xizmeta wan û keda wan jî bi wan xêr bivîsit û qebûl biket. Heqîqeten tiştekî hêja ye û her dîsanê jî vedigerête wê hindê ku wextê Xwedan pertokekê çêbiket ew ked û renca wî, xizmet û xebata wî kirî ji belaş naçit, çengûl hêra. Em Êzidî miletê bawiriyê ne, miletê sefqê ne, Xwedê wisa rê we hatiye nîşamekirin û ji rêya Xwedê Teala lewma qewlê me dibêjitin çendî em û difêmînîn, em desta sinceqa şîxadî malê adiya werînîn da em ser sedq û heya û îmana xwe bimînîn. Eva. Bawerî û sedq û heya û îmana me ya vî şiklî ye. Baweriya me hende ya Êzidiyatî hemû hemû şirova rêya Xwedê ye û rêya rastiyê ye û rêya baweriyê ye. Fe ev pirtokê têne çêkirin û bi heqîqet bi heqîqet ku heke ew kesanê çawan bijîn serekaniyê wê pirtokê heker di ilmê Êzidiyatiyê bi, di qewl û qesîdê Êzidiyatiyê bin, Bêşik guman têda nîne ew pertok dê serferazî bit û dê cêxwe bit û dê domê ket û her kesê bixwînit dê jê razî bitin. Çengûlhêra dîsa eve karê nivîskara ye, karê ronakbîra ye, karê şirovekara ye. Ilmê Xwedê dibêje ji qewlên me Daye diyar kin dibij binyadem û tedar ji wer da. Heke bi saxî xêr û xêran neçûn ji ber ta, babekî dî roja axretê zivênî dê ne ser ta. Wextê dibêjit binyadem û tedar ji wer da yanî însan bejn û bala wî wekî darê gulê ye. Divêt bêhna xwe jê bêt. Heke bi saxî xêr û xêra ji ber wî neçin, roja emrê Xwedê bike dê heq û hesêbê te serê dibiştê te jî te tu di nava miletekî de bî, nava diyanetekî de bî, te rê û rismêt xwe hebûn, te çi kiriye bo diyanetê xwe? Bo rêya Xwedê ne bo diyanetî jî. Bêje lewma îro kesanêt pispor, kesanê zana, kesanêt êd rewşenbîr, eferin bo wî kesî ku destêt wî nedivala bin. Ew ê hatiye dinyayê, tiştekî li vê dinyayê Çê bike tu pêlit bo paşeroja xwe bo vî miletî ku ev gêncên me nifşekî nû rabit bixwînit da tê de serferaz bin ji ber hemûyê jî ku her sebeb ya serekî ew e ku da rêya Xwedê hinda nebit û êkaniya Xwedê hinda nebit û her însanî serferaz bitin. Çunku Xwedê me dayne vê dinyayê ruheke pak wat ber qalbê me kirî roja em ji vê dinyayê biçîn Xwedê ruheke pak wisa ji me divêt divêt emelê me jî pak bitin. Fa heqîqeten em çend bêjîn kême û ne gelek e. Destxweşiyê li hemû kesa ji dikem belkû ne bes êzdî bi şevê pirtoka çê biketin, pêşkeftina çeng û pirtok bi şaşî nayêne çêkirin. Kesanê di rewşenbîr in, kesanê zana ne, kesanê bi kêrhatî ne û destxweşiyê ez li wekî gotî feylefûs û civaknas mamosta Elî Gudilî jî dikem û herwisa destxweşiyê li kekê Elî jî dikem û bernameyê te jî bernameyê çarpel û vê pirtoka we jî hezar carî pîrozî bitin. Heqîqeten dua me ya mergehê jî em bijîn ku bi destûrî navê Xwedê Şêx Şims û Şemsanî, Melîk Şêx Sin û Adanî, Şêx Hûbekir û Qatanî, Hesilmeman û Pîranî bi duaya qebûl Duayekê li we û kes û karêt we û vî miletî têk bida û heçî kesê rêya Xwedê hemûa bisitirîn duayê lê biket û ked û xizmeta we qebûl biket û her kesekî peşdarî di vê perdokê de kirî Xwedê bo re xêr binvîsêt û sere xêr biket û rûspî biket û Xwedê siheta we xoş biket û înşellah eve ne dêya dimaykê bêt Xwedê siheteke xweş bide te we hûn çêtir çê bikin û berdewam bi ser vî karî û Xwedê miraza we bikat mala we ava û rêz û silav. Ser serê me pîrê min ser çavê min ser Xwedê xizmeta te û van kesên ku niha dîsa berhemê wan jî têne xwanêkirin me dixwest yanî wan jî wekî gotî berhemê wan bi bîr bînin ew jî rêberê me ne ew jî pêşiyê me ne Rama Xwedê lê wan be jî kesê ku me nikaribû bi deng navê wan bibêjin, kesê ku me nikaribû wan bi bîr bînin, em wan bi bîr tînin û em taybetî van kesê ku vêga em di wêna de dibînin, evan camêra gelek ramanê wanê ka, fikrê wanê ka di pirtûkê me de jî derbas bûne û emeka wan ber me de derbas bûye, lewma min dixwest bi çend wêna ve jî em wanêka bi bîr bînin, her ew çiqas di keda xwe de û di xizmeta xwe de li ba me ne û dilê me de ne, em spasiya wan dikin kesên ku wiha bi me re ne û alîkariyê dine me û spasiya me ya mezin ji bo teknîsyenê me û çarpel medyayê ku hevalê me rêberê wanêka û temaşevanê me. Û em dibêjin Xwedê bi me teva re be û ser serê me re hatin, ser çavê me re hatin. Kekê Ozan em dikarin êdî bernameyê dawiyê bînin. Eger Kekê Elî gotineke te hebe. Min ez jî min dixwest tenê spasiya xwe bidim mîvanê me yê hêja ji xwe wek gotî Seyîde Pîrxelat û Feqîr Şerîf. Her wiha dema serçava hatin mamoste Elî Gurdilî mixabin ku îro tevlî bernameyên me nebû. Bi rastî jî em hinekî xemgîn bûn lê wek gotî di pêşerojê de em dikaribin bernameyê hê dewlemendtir bi hev re çê bikin û bi hev re biweşînin. Bi rastî ez di serî de jî dixwazim we pîroz bikim ji bona vê weşandina vê pirtûka we û mala feqîr ji bona mala feqîr piçê ilimdarê me yî bi navdar. Mala we hezar carî ava ji bo xizmeta we. Tevîniya me jî ku em dikaribin ji bona ji zanyarên xwe û ji ilimdarê xwe em fêrî qewlê xwe û beytê xwe û fîlozofiya ola xwe bibin, divê em di serî de yanî qedr û qîmetê bidine zaravayê xwe, zimanê xwe. Yanî ya di serî de divê tevîna me li malbata ye ku karibin zarokê xwe kîjan zimanê xerîb hîn dibin bila hîn bibin, Bi ser ku her zimanek jî dewlemendiyek e ji bo zaroka, lê ya herî girîng xwendina bi zimanê dayikê her wiha ya êzdiya girîng e. Yanî ji bona ku em dikaribin ji qewl û beytê xwe fêm bikin, ji bona em dikaribin ji ola xwe fêm bikin, divê em bi zaravayê zikmakî em biaxivin. Lewre jî hêviya me ew e ku di pêşerojê de em bêtir bala xwe bidine ser zimanê xwe û ser ser axaftinên xwe û ser ilmê xwe û ser ola xwe û ji xwe ne em dikaribin hê bêtirin vê olê bişopînin û hê bêtir bi civaka xwe jî û bi der û dora xwe jî bidine nasîn. Ji wek gotî dîs dubare tev ser sera ser çava hatin xizmeta we xor bi rastî jî hûn cihê rêzgirtinê ne tevayî de mala we hezar carî ava xizmeta we qebûl bibe heta nekê bernameke din bimînin di xêr û xweşiyê de.